روجا دشمê nehê cotmehê Hemda Ebêd ew û di zarokên xwe yên keç li gel hejmareke jinên karker di nava zeviyeke pembo de li gundê Elbişêriyê li gundewarê Rojavayê Dirbêsiyê kar dikirin. Topeke aliyê Tirkiyê wan armanc girt. Di encam de 5 jinên karker bi giranî birîndar bûn. Di nav wan de keçeke zarok her du lingê xwe winda kirin. دو کچین من جی بریندار بون ما برینن وان پیچاندن و درخستن جناف بمبو ما موتورسیکلتان برن ماله امبولانس هاتن و بریندار راکرن لخوشخانه بعد ما راحت الضباب Di navbera pêncê cotmehê heya dehê cotmehê 2023yan artêşa Tirkiye bi drûn û balaxirên şeriyên F-16 224 xal bi 304 êriş li seranserî herêmên Kurdên Sûriyê pêkanî. Kesê bûn qurbaniyê ê şer kesên sivîl neh kes jiyana xwe ji dest dan di nav war de jî di zarok û jinek hebû. Kesê birîndar nêzî 15 kesan hebû di nav wa de jî 4 zarok û jinek hebû. Kesên eskerî ê gibûn qurbanî dor heftê kesî bû 39 kesa jiyana xwe ji dest da di navbera endamên esayîşê û ê qesedê de bûn û sê endamê hikûmeta Sûrî jî di nav de hebû. Hemda Ebêd wê kêliya gobiçavê xwe dît keçeke zarok ya karmenda pembo di êrişê de her du lingên xwe winda kir ji bîr nake. تنه ما هست بيكر قطوبة كتين آف مدى برجا للنجي خوشكا من فرح كت دنجي قيرين لنجي فرح هاتا جيكري Êrişên Tirkiyeyê bi nesaziya herêmê petrol, gaz û gehrebe armancî kirt. Ji bilî ziyanên canî bi nesaziya herêmê hat rûxandin. Di encama êrişên bi nesaziya herêmê de 4 milyon û 100 hezar kes ji rûniştvanên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li rastî ziyaneke rasterast hatin. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.